Tikî xêro bikî ji mirinî xwe re texsîs meke. Mebê illem sêrûkî, çelyekrûkî, 50, meselen solês texsîs meke. Kîjanî royî bî ti konê meselen xêrek jê re bike, dua bike, îstîxfar ke, tiştekî ber ruhê gende derxîne. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Birêd min, em kê hîro ser rojê denkin. Mubaşereten em denkin menê fîdyoyê me dirêj nebê ve xeyrul kelamî ma qelle ve del. Yanî tiştê bi ixtîsar mero hewal dê û denkê, ehsenî mero bi saeto denkê û ti fêde jê nebînê. Welî zalik bi ixtîsar mero ser tiştîkî hewal dê û denkê, menê em fêde ji vê tiştî em bibînin. Berê ez ji we re ser rojê denkim, ez ji we dixwazim înî bi qenotê min Vay El Îslamu Nûr bî zimanê kurdî win tê do îştîrak kin we fîdyo we sêr kir to vilê îştîrak kin îştîrak kepsî sûr heye ser daxit kin û ser ceres jî bikepsînin menê çi min do xist ji we re îşar were we dixwazim qenotê me mezin bibê nov kurmancê me û nov miletê me menê giştiko fêde jê bibînin xwedê ji we razî be îzin îştîrak kin û qenot belo bikin Barakallah fîkun. Ewelen ser meseleyê rojê em gî zanin, Innî Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dibê, Buniyel îslamu ala xemsin, Ewelen şehadetî en la îlahe îllallah we enne Muhammeden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem we îqamis sala we îtaiz zeka we sewm ramadan we hiccul beyt limen îsteta'a îleyhî sebîla. Îzen roje hew jî ferz e. Welakin kîjanî ferz e? Em zanin ê mehê roje heva îcbarî tikê roje bigire illem eshabil izr jin meselen el ade şehrîye hot meselen vê mehê de ew meselen jinik bi hal e ew jinik meselen şîrê xwe dide qiçikê xwe îşallah bes roje were em ê ser vê tiştî denkin îzen mehê roje bi xwe ferz e û me tebeqa meselen mehê şe'banê Mehê Şewal, mehê Recebê ew xêrî mehê çi qasî meselen mehê hene eşhurul hurum ê çor hene meselen Pêxember aleyhî selatu weselam ê pir îsbot bîyê ehadîsê di ê sabit ser Pêxember sallallahu aleyhi weselem înnî ê rojê digirt eyamil bîd ê dew sisê dew çor Dew pênc ûrtê mihê. Pêxember sallallahu aleyh ve sellem ser vê tiştî merûf bî înnî rûji digirt. Îzen, dew sisê, dew çor, dew pênc. Ê didiyê, ê rûji digirt sallallahu teala aleyh ve sellem royî dişemê û pêşemê hew jî mesnûd e û îsbat ser vê tiştî heye înnî Pêxember Muhammed sallallahu teala aleyh ve sellem Roje royê dişemê digirt û royê pênşemê digirt. Û ê sisê ê îsbat bîye û senedî wî heye innî ê roje digirt Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem û ê bi me re gotî, En tesûm yewm we en teftir yewm. Yanî hîro te roje girt siba bixwe. Di siba te roje girt ê din bixwe. Vê tiştî jî mesnûd e û îsbat ser vê tiştî jî şer'en heye. Feîzen, daw sisî mihê, daw çorî mihê, daw pêncî mihê. Ew royî dişemê û royî pênşemê, ew rûkê rûji bigir, rûkê bixwe. Em bibên meselen hîro ser mero qeda heye dibê em rojî bigirin lê no no berîgî tê qedo bikê. Mesela hinek hene mihê rojî em bibên jin meselen ezirê gêndi hot ew meselen qiçikê gêndi meselen bî ew şîr dido qiçikê xwe meselen û xor çend ro te xor ji mihê rojî tikê qedo bikê. Yanî ê kinjê gênde hatin, halî gênde meselen hatin bi mehê rojê em bibên şeş ro, sê ro, çer ro meselen hesebî jin tê şûnê bigirê. Hinek hene dibên şeş ro em ji şewalê bigirin, tikê bigirê bes tikê berîgî qedos ê ser xwe bikê paşê nofîl. Îzen silef qeda paşê nofîl. Rûkê meselen hot em kê rojê meselen nîv şe'banê bigirin ew ji receb em kê bigirin ew zilhiccê ew zilqe'dê eyî rû meselen ti kê rojê bigirê nameşê ti nofîl bigirê heta çi ser te qeda heyê ti bikê paşê ti kanê nofîlo bigirê. Fe mihê recebê hevo mihê recebê Şehru Receb, Şehrullah, mihê Recebê ê Xwedê Rebbilalemîn û mihê Şe'ban ê Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem û mihê Rojê ê ummeta Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem. Welakin em bibên nirokê tê de îsbat heye ser mihê Recebê kî ji nîroyê tu rojê bigirê tine ye bes welakin ê sabit Ser Pêxember aleyhî selatû weselam wekî mubarek û dew sisê, dew çor, dew pêncî ûrtê mihê û ê didiyê duşemê û pênşemê û ê sisê tu dixwazê rokê bixwe û rokê rojê bigir heva sewabê ser Pêxember aleyhî selatû weselam û sewabê rojê bixwe çi ye? Yeqûlu aleyhî selatû weselam, Men same yewmen lillahî subhanehu we teala fî sebîlillah îmanen we ihtisaba gufire lehu ma teqeddeme min zenbih. Yanî însan hîro rojê bikire li wechillahî teala, li wechillah niyet ke ya Rabbî hîro ekê rojê bo te ekê bigirim, çiqasî gunêgên di heye Xwedê Rebbilalemîn gî jê re af dike. Feîzen men same yewmen li wechillahî teala fî sebîlillah gufire lehu ma teqeddeme min zenbih. Û em xwe zanin her emel sewabê xwe heye û rê mihê rojê em zanin sewabê xwe pir e û merî rojê bigirê sewabê xwe pir e. Min ede innî canî te gî pak dibe çi nexweşê di canî te heye gî derê bi ê Xwedê Rebbilalemîn ti çû em bibên meselen mokîne her fetrok zêtê wî digewrînin însan jî honayî fî mucerred meselen mucerred rojê girt zêtê gende tê gewrandin canî gende Yanî pak dibe, temîz dibe wekî dibe, zêtê gênde tê gewrandin, neşît dibe. Çiqasî nexweşi û îşkelet û selbiyet bi canî însên heye gî derê. Feîzen winkê roje bigirin, bigirin. Win kanin vê mehê mesela rokê du ro sê ro bigirin, bigirin. We negirt tişt pê tune ye. Mehê Şe'banê jî hona ye. Bes welakên ê pir Pêxember sallallahu aleyh we sellem rûje digirt, bi mehê Şe'banê pir rûje digirt sallallahu aleyh we sellem. Heva ehadîs yanî îsbat ser vê tiştî heye innî ê pir Pêxember sallallahu aleyh we sellem rûje digirt mehê Şe'banê. Winkê rûje bigirin nêdikin innî meselen neweytu en asum lillahi teala el yewm min yewm meselen şehr receb nêtê xwe bi dilê xwe do bes bi nêdikin innî hîro ekê rûje bigirim bes bilo royî duşemê bê ew pênşemê bê ew rokê erê ew rokê no we girt bigirin we negirt megirin yanî ne ferz e û ne şert e. We girt ji we ro ecir û sewab heye, we negirt tişt ser we tine ye, ê ji we metlûb mihê roj e. Û dîsa ez ê bi we ro bibim, her kes qeda ser gêndê heye ji mihê roj e, nameşê nofîl bigire. Nofîl kî şax nofîl? Nofîl em bibin mihê Recebê, mihê Şe'ban, Zulhiccê meselen, Zulqe'dê, Şewal, hevna sewabê xwe pir e me ro rojê bigire. Meselen lê Erefê, yewm Erefê, win zanin çiqasî sewabê xwe heye, welakin nameşê wir rojê bigirin ser we qedo heye, îzen çi qedo ser we heye winî bikin ê mihê rojê, paşê meselen ê nofîl win kê rojê bigirin, bigirin û tewekkelû elallah. Îzen heva rojê eyî sual heye bi telîqat yazmîş kin Ez ê cewabê we biwedim înşeallah. Û ê didiyê hîro yek êkê xwarinik bike, îşik êkê bike, êkê belo bike, vê tiştî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem nekir. Yanî texsîs nekir, nego illem bi mehê Recebê, illem bi mehê Şe'ban, illem rok xas heye em şîvo bikin, em belo bikin. Kîjan îroyê tu dixwazê şîvo bike bi cîranê xwe de, bi merî fiqara de. Yanî sewab û ecir û sewab ji te re heye. Bes elmuhim texsîs meke. Wekî meselê mirin însan wextê dimire texsîs dikin dibên meselen çel yek rû ew solî gînde ew 51 jê re xêro dikin heva tiştî yanî bi şer'en ne mewcûd e ne sobêt e vê tiştî. Tikê xêro bike ji mirinê xwe re texsîs meke. Mebê illem sêrokî, çelyekrokî, 50 meselen solê texsîs meke. Kîjanî royî bî ti konê meselen xêrek jê re bike, dua bike, îstîxfar ke, tiştikî ber ruhê gende derxîne. Yanî meselen em werin ser roje, merî êkê roje bigirê se çi nofîl. Mesela tikê nofîl bigirê, no meşê te bigirê, heta çi ser te qebo heye bi mehê rojê tê xelos ke, şûnê tê bigirê, paşê em herin em ê meselen nofîlo roje bigirin mehê şe'ban ew receb ew kîjanî royê. Win kê xwarin bikin, texsîs mekin illem filan ro, filan ro em kê bikin û nekin, kê şix we kir we do fuqara, we belo kir we do cîrano zirar tine. Xwedê Rebbil Alemîn emelê me qebûl ke û ê we û ummeto Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem eyî sual heyê te'lîqat yazmîş kin înşallah e bûş bibim ez ê cewabê we biwedim înşallah. Ji vîr mekin îştîrak kin û qenot belo bikin Xwedê ji we rozî be û e'malê me we qebûl ke û ummeto Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme amîn. Subhaneke Allahümme ve bihamdike ve la ilahe illa ent aleyke tewekkelt ve ileyke enebt ve enne Muhammeden abdike ve resulik sallallahu aleyhi ve sellem estağfiruke ve etubu ileyke ya Rabbi velhamdülillahi Rabbil alemin vesselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.